Heciyê Cindî, Hêwarî, Para Yekê, Xayînî. Şewêşê kal lê da çû nava bostê. Lê ez li ber derê holikê sekinîm û fikra min perwaz da xwe û ez di nava tilbîsê de dame peyakirinê. Waye zêrzemîna apê min, tarî dirêjokê bîtav. Wan li wê derê emrê xwe yê zilamiyê pûç kir. Gava ku sala 1918 gundê xwe yê Emançayirê ji aliyê Qersê mihacir bûn, hatin li vê derê star bûn û li vê derê jî çavên xwe heta hetayê girtin. Firek ava sar hesreta wan ji dîndara çiyayên zarokatiya xwe netêrbûyî. Wan e gundiyê min, wekî bere bere dibin bajarvan, bi xeysetê xwe ve, bi rabûn û rûniştandin, bi kincên xwe ve, lê çiqas zimana dizanin, êzdikî, ûrisî, gurçkî, ermenî, adirbêcanî. Wa ye, tamara hevala min e cihalkê ya gurc. Qîzeka pezkûvî, keweka gozel. Wekî ez hînê elîfbeya gurçkî kirim. Cara ewil huba dilê wê firî dilê min. Û ji wê rojê bi şûn de min fehm kir hezkirin çi ye û agirê agir e bengîbûn. Belê me ji hevdu hez kir û ew çawa agirê tendûrê ma di dilê min de. Eşo got çû welatê Gurcan welatê min î bedew. Û hema di wî bajarî de cara berê qerar bûye çika êla me yê agirsongî li kî erdî bide bire. Qe di fikrê Eliyê Emerîk re jî dikaribû derbas bibiya. Wekî welatiyê wî ne ku tenê bi xizmetekê dikarin bêne vê derê çawa mêvan, lê dikarin bibin bineliyê vê derê, bibin xayî mal, xayî cînar û cînarên gurc. Û kî dizane, dibe ez jî di rex wî avayê re derbas bûme, li kî derê her sê pêşên me şevbêriya xwe derbas kirine. Ez jî wiha di fikrên xewnezerî de gîro bibûm. Min hew lê nihêrî yekî destê xwe da ser girka milê min ê çepê. Veciniqîm. Min dît şewêşê kal e, bi beşera gul û nûr. Hin çira hila ji wê dinyayê neçûyî? Em neçin, dereng e. Dereng e, min bêhemdî xwe wekiland û em hêdî hêdî bi rê ketin. Na, ez bi rê ve difikirim. Kifşê ye îşev jî ez ê mala vî camêrî bimînim. Çika axiriya wan rêwiyan çawa bû? Pirs bikim û paşê hemin mêvanê apê Moskow im. Şewêşê kal. Çawa têxanê mirov rind nas dikir. Wî dest dest li min nêherî û got, Law, qet mefikire. Ez ê yê din jî bibêjim. Bila fikrê te belav bibin. Ez zaf ji xalê xwe razî me. Min bi maqûlî gotê. Te rast tê derxist. Were çi ku maye wî jî vala bike. Hemin xêlek erd heye em herin. Erê, erê, wî got. Ez ê bibêjim. Bi tenê tu mefikire. Bira fikrê te belav bibin. Erê, wî te digot tiştek anî bîra xwe. Çû. Zarokatî jî çû. Cihalkê jî mala xwe bar kir. Ez û ahaltî man. De ez jî wî çaxê xort bûm di gund de. De giliyê wextê isa jî çetin ji bîra meriv diçin. De got gava ku hersê lawik çûn, çendekî din di şûn de gund de bû piste pisteka isa her xwedê bizanbe. Mîr tele tel diçûne malên hev. Edî êvaran berhev nedibûn cîkî û her kes dixebitî xwe veşîre ji der û cînaran. Tiştekî pirs neke, tiştekî nebêje. Pirsa min û Xezalê jî ji bextê me re li wê ortê hate bîrkirinê, kesî hilneda û danenî. Êvarekî jî reme li dê û bavê te be li bavê min ê remetî be jî. Li yên te be jî min gotê. Min lê nihêrî wê ji diya min re dibêje, Qîzê te bîsiye wekî axa derheqa çûyîna lawika de pê hesiyaye. Dibêjin wê ji destê Romê her çar malên me yên mayîn jî agirdadayê bikin herin. Wey li halê jaran! Gelo kê mala xwe xirab kiriye gîhandiye wî? Diya min kereker gotê. Cefrê Eslanê Taqûrî ew ê çavteqiyayî bavê min gotê. Î diya min di ser de girt. Wele bi Xwedê hema ev çend roj e Gava ku ber derê mala kalkê xwe re derbas dibûm, wî li avayî nihêrî û ji yekî kêleka xwe re got, Tu yê binihêrî. Ez ê van simbêlan kur bikim heke çendekî din de ez di vî avayî de rûnenîm. Bira bixwin paşê biseqirin. Ew dizanin issa rehet e pêşberî dewleta îslamê derkevin, de niha bira herin û bixwin. Min ku ew gilî bîst lêva xwe gest, got hebe tine be li vê ortê tiştek heye. Ew kurê nemerivê nemerivan oynekî wê bîne serê me. Lê te ji çi re hata niha min re nedigot? Bavê min lê hêrs bû. Min ê jî çi bigota? Berê ewil mecal nekete min. Ya dida jî min got tu xûngerm î. Qezikî wê çêbe. De pak, bavê min bi qinêzanî jê re got. Çi jî hebe dereng e, ma sibhê. Û dengê wan êdî nehate bihîstin. De tu jî li dewsa kurê min î. Wî bi beşereka xwe ji min re got. Ez jî teze zewicî me, xew nedikete çavê min û wê pîrika te. Me bi hev re xweş xweş xeber dida. Dengê dîkî nîvê şevê li me edî tesele bû û ji nişkê ve me dîna Xwedayê di nava xewê de bû pirqepirqa diya min e rehmetî. Em şaş man. Dilê me xirab bû. Min di dilê xwe de got Similla! Û kir ku Xwedê jî naxwaze em razên. Lê çi razên? Hema bi wê nêtê bû zûkîniya kelbê me. Pê re jî bû ringeringa derî. Mal hişyar bû. Min kir ku herim derî vekim lê bavê min nehîşt. Ew kî ye? Giya min çiqas qewata wê hebû kire gazî. Caba wê ew bû, Kapî aç, kapî aç! Diya min kire ser bavê min wekî here di nava pêz de xwe veşêre û bi xwe bistê tendûrê girte destê xwe Caw kire min wekî rabim. Heta ku em ê rabûna, me lê nihêrî lom dane binê derî şikênandin, çar esker xuricîn hundir, mûm li ser lûleyên tivingan. Me xwe da alîkî, lê ew mîna seyên har li vî alî li wî alî çûn û yekî kinî çavteqiyayî kete nava pezê nîvmexel, Bavê min ê reben da ber quntaxa tivingê û bi peynan davda anî sivderê. Paşê destê wî bi çêr û êtî ji para ve girê dan û bê pirs bê hewal dane pêşiya xwe ji malê derxistin. Paşê li hespê xwe siyar bûn, qijikî, pêxas, serqot kirine ortaxa û hespan birin. Bi ku da? Bi kê alî ve birin em nizanin. Çima wisa kirin, girtin? Em haş pê nîbûn. De pizmamo ez bextê te me. Hêja bira xêr û xweşî bi te de bibare, kevir û kuçkên dinyayê alemê bi ser diya min de û me de. Êdî çi bibêjî? Wekî em nefikirîn. Belengaza diya min devê wê kete hev. Lê paşê gava ku zimanê wê geriya, pirsa pêşin ew bû wekî nifirî min û bûkê kir. Ji riyê we de mêrek girtin, birin. Wê digot, Kê dizane malmêranê wê şikyat kirine, lema hatine feqîrî girtine. Pêparê bûkê ne bi xêr bû. Hela gelek tiştê bê serê me. Roja wê reş be, serê wê kur be wekî em kirin vî halî. Xezala qijik jî bibû pepûk, qincilî bû hev. Îske îska wê bû. Dilopên hêsira bi ser sûretadan dihatin xarê û tevî xaliya hewşê dibûn. Ez jî di xwe de dişewitîm û dikewgirîm. Newbû Li diya xwe hêrs bibûma, newbû di ber dilê wê belengazê de bihatama. Bibûm kevir û cihê xwe de sekinîbûm. Ji wana hela yekê çêr û kifirî dikir ya din jî digiriya. Dilê wan hêsa dibû. Lê ya min bibû mîna zinarê der mala me. Hindik dima biteqiyama, dilê min parçe parçe bibiya û biçiya. Û ji nişkê ve min cara ewil di emrê xwe de dît wekî nikarim xwe zevt kim. Bû qîrîniya min. Dayê, bes nîne tu nifira li bext û mirazê min bikî? Wê hêsîrê çi kiriye wekî bira û pizmaman didî riyê wî? Te xahin dakiriye çawa ye? Naxir seba wê biya wê berê ewil ez bigirtama, dibe ew jî bibirana. Te niha derç kir, te idî xêr e dayê xêr e. Û ji hêrsana teze bû çeqeçeqa dev û diranê min. Min xwe bi rastî jî zef nedikir. Te cihal bûm, li ber xwe diketim wekî min ji çi re bi eskera re şer nekir. Wekî ji çi re bavê xwe asa rehet da destê wan nemervan. Ax bavo! Wax bavo! Kul xêr nediyo bavo bavo! Edî nizanim li pey wê yekê çi hatibû serê min. Lê wexta ku min çavên xwe vekir, dît wekî diya min li ser min de por û guliyê xwe vedirû. Lûvelûva wê ye digirî. Gelo çi qewimî bû? Sibe ku li me ron bû, de bila xêr û bêr bi te, dê û bavê te de bibare, kevir û kiçikên dinyaligê li diya min û me feqîran de bibare. Metrê roj li me bûye şevereş. Çav li diya min fitiqî bûn, porê serê xwe verotibû, hêsir bû dixulxuland. Lê ya xezalê edî nebêjim. Rebenê kere ker ser çavê xwe peritandibû, reng jê çûbû, te digot miriya îro nîne ya heft salan e. Lê herçê ew heywana bêzarî ziman jî zûre zûra wê bû. Te digot bi me re tevayî şînê dike, dil û hinavê merivan jor da danî xarê. Kesek nedihate malê. Di ber dêrî re nediçûn û nedihatin. Mirov digot em xerîb in an jî nexweşîka wisa li me peyda bûye wekî her kes hefsa xwe ji me dike, dûrî me dikeve. Û wê gava ku em sa di xwe de dişewitîn, min dîna xwe dayê, diya min e reben rabû çû derva Dewar berda, ar kire şikevê, misîn ji tendûrê derxist, hevîr stira. Di giliyê nerê jî min û bûkê re got û ji malê derket çû. Bi ku de me nizanbû. Şevê şêkal kuxiya, xeberdana wî hate birîn. Paşê hey gidî dinyayê got û ker bû. Ji wê bi şûn de seba xizmetekê di para ve ma. Lê ez di riya xwe de çûm û hema devê rê de ser kevirekî hêdîka rûniştim. Gund nêzîk bû lê xeberdana wî xilas nebibû. Ev nebû. Ez di dilê xwe de sêwirîm û vegeriyam min li para nihêrî. Kalê bi hem dê xwe dihat, di mitala de bû. Te digot xwe bi xwe re xeber dida. Ranêzîkî min bû. Ez ji cê xwe vekişam û min cî nîşan dayê got, Kerem bike rîspî. Rûnişt. Belî, wî got. Ez gihîştibûm ku diya te remetî ji malê derket, min caba wî da. Rema Xwedê li dê û bavê te be jî. Erê law, diya min derket û xêlekî bi şûn de lez û bez û vegeriya hate mal. Şîna tevî dinê dawat e, wê bi dengekî xwe got. Îşev porê min kur be. Apê min ê Emerîk jî, apê Mamo, apê Niho jî girtine birine. Divêjin birine dûtaxê. Dibe berdin dibe bernedin. Derabe karê xwe bike. Wê bi dengekî dê ji min re got, Ez ê niha nan lêxim, îro êvarê yan jî sibê şebeqê tevî hevalê xwe nan bive. Te rabe, wexta giriyan nîne. Paşê vegeriya li aliyê bûkê, xezala min. Wê dîsa bi şîrînayî got, Ti jî bes e, rabe xurîniya xwe bişkîne. Hikûmet hirç e, em çawa bikin? Xwedê qebûl neke, law, rabe, rabe. Bîn di ber me de hat. Niha tenê mala me nîbû, temamiya gund di şînê de bû mîna me. Em tenê nîbûn. Û diya min derê têra genim vekir, dîsa are anî, rûn anî, wekî kadeya lêxe, haziriya min bibîne ku bi ser bavê xwe yê girtî de herim nan bivim. Heta bi vir de, heta bi wê de ro idî ji me çû. Lê tu were li vir çetnayîkek hebû. Wekî lap ji bîra me çûbû. De qeyde isa ye. Gava ku tiştek diqewime law, meriv derheqa wê de difikire. Lê gava ku tiştekî ji wê mezintir diqewime, meriv ya pêşin jî bîr dike. Ya dida aqilê însane dide mijûlkirinê. Niha ya min bû law. Gava ku min êdî karê xwe kiribû, piştiya xwe girê da, ew bû min ê danya ser pişta xwe û ji dêrî ve derketa ma. Hema ji nişkê ve bû zarîniya vê xezalê. Mal xirab, tu yê bi ku de herî? Diya min jî dengê wê sekir û cî bi cî sar bû. Me jî bîr kiribû wekî bûka Emerîk hatiye bi ser me de rûniştiye. Ji mala wan jî wê meriv bihatana. Bi rêva jî bibiya nebiya ew ê bibe ziyana min û me yê şer bikira. Hêja wê mala me xirab bibiya biçiya. Lalîkê rom bi me de ketibû, lê yalê dinê jî me yê hevdu qir bikira, koka hevdu banya. Diya min ku heta wî çaxî di halekî nehiş de bû, hate ser hemdê xwe û bi lavakirin lûband. Weylê te mala min xirab kir û ocaxê min kor kir û ev çi ecêb e! Lê te nedigot ez ê mala xwe bi destê xwe xirab bikim. Mêr jî niha jî kurê xwe bidime der. Wey min qijikê, min dêranê law, law. Û gihîşte min, pişto li ser pişta min girt danî alîkî. Lê axirî min kir ku corekî xwe nîşan bidim. Tiştek tune, ez ê bi lez herim. Na, birayê diya xwe, ez qurbana te, law, were meçe. Te nebîstiye divê derb û kul li serî Xwedê çavan xwey bike. Tu neçe, neçe. Lê axir ew diçin dayê. Diçin, ez ê bin wan re herim. Çawa bikin? Ez kulfet im, dengê xwe ji min re nakin. Axir dereng e dayê. Jin hurmet, wê vara dereng tê çawa herî? Erê law, hinek ew di dilê xwe de fikirî. De niha hûn sebir bikin ez ê herim û bêm. Û bi lez ji malê derket çû. Em jî di cê xwe de bûne risas. Li ser kursiyan rûniştin û me nizanbû ji hev re çi bigota, çi rê ji xwe re bidîta. Hema wê demê diya min bi bengzekî xweş vegeriya, cara ewil çû rûyê bûkê. Ez qurbana te bim law, wê got. Te ça rind kir? Û bi beşereke xweş min nihêrî. Bi destê min girt, bi sîngê xwe ve wê xebera xwe bi pêş de bir. Min ew jî bi şûn de êxistin, xapandin. Xapandin? Çawa? Min got, Gelî lawikan, ez qurbana we bim. Hêja gava şewêşê min ji mal derket, sebir kete ortê. Çûyîna we vê şevê nabe. Heta sibê sebir bikin, çika Xwedê çi dike. Hemin sibê şebeqê di hînkayê de rabin û herin. Herçî li wê derê bûn, ew jî bi min re qayîl bûn, gotin wekî sebir ketiye ortê, çûyî nabe û her kes kere ker vegeriya çû malê xwe. Niha lawo heta sibê Xwedê rem e. Nebû, nebû ez ê bi wan re herim. De edî rabin, şixul ma, niha garanê bê. Cara ewil min ji devê diya xwe pirsa derewê bihîst û bi wî halî ez çûm hilkişame ser xênî wekî hinekî bîna min derê. Ji xwe re min bi wextekî lê nihêrî lê çi binêrim. Min dîna xwe dayê ji aliyê riya di taxê de ji hefa geliyê quto tozeka wisa radibe û ber bi gund tê. Canim, bobelîsk e? Ne bobelîsk e min got. Axir ne ba ye ne baran, garan jî di wî alî de neçûye. Xwedê ev çi ye? Min dîsa lê nihêrî. Lê nihêrî siwarek nebêjî mêlkemokê kulî bibêjê. Min qeşirand. Mîna bayê birûskê dajo dihat. Toz û xubar ji ser xwe kiribû telp. Temamiya gund hilşiyan ser xaniyan. Temam li hêviya wî bûn. Gelo siyarê xêrê ye, siyarê şerê ye, Xwedê bike yeke xêr. Digotin û lê dinihêrîn. Wî jî dajo dihat. Li ser kaniya zinêr te digot edî ji ber çavên me winda bû û wê carê em xwe bi xwe ji ser xaniyan peya bûn û bi wî alî de reviyan. Siyar jî ji pişt zinêr derket û rast ajote nava gund. Silaveka sar li me kir û lezelez ajote ber derê Emerîk. Hema wê demê reme li dê bavê te be li mistoyê xeto be jî. Kuro, got. Ez vî zilamî nas dikim. Ev xulamê Hesen Axa ye, Hûpo ye. Gelo ji çi re hatiye? Gelo siyarê xezebê ye an yê xêrê ye? Çend rîspiyan gotin û hatin, hatin li ber derê mala Emerîk berhev bûn. Merov digot miclîs e, wekî esa gund bi gundîtî berhevî ser hevdu bûne. Hema wê lezê gazî kurapên Emerîk, yên Miho, yên Memo û yên bavê min kirin birin hundir. Ew li hundir da em li derva. Kes haj kesî tune bû. Lê tu were kes li cê xwe nelipitî. Û wexta ku bû êvara dereng, bi tenê wî çaxî Hûpo derket, li hespê xwe siyar bû, bi pakî xatirê xwe ji cimeta berhevbûyî xwest, hesp qamçî kir û ji riya hatî re bi lez vegeriya û çû. Yên ku çûbûne cem wî jî derketin derva û bi cûrekî her kes çû mala xwe. Me esa jî tişt fehm nekir. Lê êvarê gava ku diya min çira don vêxist û danî ser pencerê, sawê apê min ê remetî tele tel hate hundir. Gazî diya min kir, bire koq û lezekî din dîsa bi wî terî derket û çû. Diya min çi kir? Vegeriya hat, qutiya li binê stêr kaş kir, anî nêzîkî tendûrê, pê kilîteka biçûk vekir, Kofiya xwe ya bûktiyê derxist û zêrên li ser yeko yeko jê kir. Kofiya ku lezek pêş de xemil bû, Rût bû çû, meriv dikaribû bavîta ser kulîkan. Lê wê dîsa kire qutiyê, qutî dada û danî cî. Lê zêrê qetandî kire nava dezmalekê, ew jî kire ber pişta xwe li me yê ecêbgirtî nihêrî, Ez ê va herim û bêm. Got û ji dêrîva mîna sîkî derket û çû. Min û Xezalê hêja li çavê hev nihêrî. Lê zar û zimanê me giran bibû. Nikaribû qena du gilî ji hev re bigota. Ev çi ecêb! Min di dilê xwe de got û ji dergîsiya xwe pirsî. Xezikê, esa nîne? Çi? Wê got. Qet hem wisa. Min caba wê da û hêja min fehm kir wekî ez wê xeberê di dilê xwe de fikirîme. Min aqilê xwe berhevî ser hev kir û gotê. Hebe tine be ev zêr seba axê birin, wekî girtiyê me berdin. Û min çavên xwe kuta çavê Xezalîkê, çika ew ê çi bibêje? Roja min reş be, wê got. Ev nenere hema gereka niha bibûna, qey bextê min e. Û bû îske îska wê giriya. Min kir ku ber dilê wê de bêm, lê dilê min jî tijî bû. Zimanê min giran bû. Edî min li ber xwe neda, bi lez derketim derve. Êvar xweş bû, sayî, hewa hênik, gundî ker. Li aliyê mala apê xwe nihêrî. Di nava teriyê de min dengê diya xwe bihîst. Wê yalê qelaxê li orta her du malên me kere ker bi apê min re xeber dida. De ez çawa bikim? Wê digot. Ev e, wekî din tu tişt gumana min de tune. Ev e. De niha ez ketime bextê te û kurê te rêkî ji min re bibîne. Belkî di gumana te de tiştek hebe. Tu bide hemin em ê jî binê qenciyê te derîn. Min ku xeberdana wan bîst hê guhê xwe da ser wan û pirsê wan. Ez ê tiştekî bikim, apê min got. Niha here di ber dilê wan cihala de were, gune ne, bira neqisin, cihal in. Ez ê niha herim wekî sibê şebeqê Hesen Axa bivînim. Lê navên wan diya min pirs dayê. Bira bisekinin, her tiştî em ê bikin. Paşê wî giran got, Giliyê Hipo jî bîr nekî. Hipoyê çi? Xulamê Hesen Axa. Pirsa lêdanê. Erê, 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 erê. Wê bi axîneka kûr caba wî da. De idî na here, şeva te bimîne xweş, ez çûm. Apê min gotê. Heta hatina diya min ez tele tel vegeriyam çûme hundir. Çûm li ser kursiyê li ber tendûrê rûniştim û di xwe de ponijîm. Dayik jî hat em dîtin û bilind bilind got. Pey min por kurî dûrî hersê bira çawa ye helayî hûn ranezane? Dibe we şîva xwe jî nexwariye? De rabin Xwedê bikereme Xwedê bide xatirên navê xwe Xezûrê te wê zûtirekî da bê. Wê ji bûkê re got, Lê ya te ez qurbana te. Kî dizane hinek diqeme te re şer bikin lê tu xwe hinda nekî. Qolayî nîne. Bûka xelqê hatiye ser te de rûniştiye. Wekî din pirsa çûyîna Ûrsêtê karî te pê neketiye. Ji çi re çi bûye? Min ji diya xwe pirsî. Qet! Diya min got, Degilî bû min ji te re got. Û kir ku ser re bixarice. Min ew yek texmîn kir, paşê giliyê apê min hatin bîra min, wekî lêxistin li ortê heye û min edî dengê xwe nekir. Demek gilî derheqa min de ye, dibe ku hinek li min xin. Lê kê? Axir çi wextê lêxistinê ye, gava ku Rom li me hatiye xezebê, xelq di şînê de ye. Lê ew dibêjin Wê li te xin. Min kir ku dîsa pirsê bidime wê lê çawa mêr xwe girt min gotê. Çawa bikim dayê? Kîjan xêr e bira Xwedê wê bike. Erê wele law wê bi dengekî dilovan got û çû ser cihê xwe wekî razê. Lê gelo wê bikaribe razê? Heciyê Cindî.